Mêvanekî me hêja ye birêz Serdar Musa Şerîf, şarezayê siyaseta nêvdewletî li Duhokê digel me ye. Kak Serdar dema te baş be helbeta tu zanî jî Kongirê Davos, Korbendê Davos gelek cara tê gotin nexşeya siyaseta aboriya cîhanê bo salekê dadirêjît. Kewata beşdarîkirina Serekwezîrên Herêma Kurdistanê di vî korbendî de gelo pêwîst e mirov çawa bixwîne? Silav û rêz kak Hekar bo hewa û bînerên Kurdistan 24 li her cihekê vê cîhanê bin cigim. Beriya ez dest pê kim bê şirovekirin min hin min vêtin zêde tiştekê zêde bikim ser wî babetê ku we pêşkêş kirî. Belê. Taybet Davos de hindek kêmasî tê de hebîn di raporta we de cik. Ji bilî hindê ku meselen 60 serokê dewleta wekî serokkomar dê beşdar bin 350 serokê hikûmetê wezîr ji vana zêdetir 1600 gewre kompanî serokê gewre kompaniya dinyayê dê tê de beşdar bin. 900 serokê cêbecêkarê kompaniyên mezin ê here mezin ê dinyayê dê beşdar bin. 170 rêxrawên cîhanê komelgeha sivîl serokê wan a beşdarî divê konferansê yan korbenda Davosê de hene jî. Her êk ji wan bi şêweyekê şêwan xwedana xwe berjewendî ne. Her êk ji wan jî bi şêweyekê hatîne Davosê da bişên wekî bê tora peywendiyên xwe li ser astê cîhanê bihêztir bikin, hevalbendên nû peyda bikin da bişên bo sala dahatî yan maweyê dahatî pêk ve ew gorankarî yan ew pêwîstiyên ku di vê raportê de yan vê korbendê de giringî li ser tê te dane her wekî wekî bêjtin Raporta we amaje pê kirî jî dest bikin bi dirustkirina peywendiyan jî. Mawe çendîn sala jî ku Herêma Kurdistanê beşdarî di korbenda Davosê de diketin. Ji bilî hindê ku Herêma Kurdistanê xwedanê xwe û rêjeyeka zor ya neft û samanên siruştî wekî gazê cih heye, xwedanê xwe cêgeheka coğrafyayeke jeopolîtîkî li ser astê Rojhilata Navîn de heye. Herêma Kurdistanê ji bilî hindê ku wekî bêjtin îroke wekî hawpeyman yan dostên beşekê mezin ê zilhêzên cîhanê wekî Emrîka, Fransa, Brîtanya û cîhana Rojavayê tê te pênasekirinê. Welatên dî wekî Rûsya û Çîn jik wekî Hindistanê jik berê xwe dane dirustkirina peywendiyê tundûtûl gel Herêma Kurdistanê ser astê ciyawe çi siyasî bidin çi aborî bidin çi kulturî jî bidin. Ev e hemî wekî bêjin kom beşeke ji wan babetan ku pêgeha herêmê bihêztir dikitin ji Kayê siyasî û jeopolîtîkê Rojhilata Navrast e. Ji bilî hindê ku Herêma Kurdistanê xwedana xwe kesayetiyekê yasayî ye wekî vê herêmeka federal a qanûnî ye li dewleta Iraqê de. Hebûna serokê herêm serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bo sala çarê ye beşdarî dibitin îsal jî wekî sala pêşîn cihekê taybet bi navê Mala Kurdistanê wekî dijîtin Kurdistan Home li Davos hate destnîşankirinê. Wekî hîmayeke, wekî markeyeke bo hindê ku ew mêvanên mêvan yan beşdarên vê konferansê de, vê korbendê de pênaseyek hebit yan ji berî her tiştekê jî bizanin ku cihek heye bi navê Kurdistan e jî ku ew jî beşdarin li vê dirê de. Doktor, ev konferansa ku li ser astê herêmî nêvdewletî tê negêran, çi Davos be, çi Munich be, çi Mename be, çi Abu Dhabi be, çi Dubey be. Bara pitirê a van konferansan Serekwezîrên Herêma Kurdistanê tê de beşdar bîn. Tu weke pisporê pisporekî peywendiyên nêvdewletî, girîngiya van konferansan gelo di daretina nexşeya siyaseta cîhanî di hemû arastan de çawa ye? Kak xwe beşdarîkirina Herêma Kurdistanê li ser astê mezinê siyasî, balayê siyasî di van korbenda de girîngiyeka xwe ya taybet heye. Wekî hawkarê we li Davosê amaje pê kir, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê zêdetir ji 50 dîdarên siyasî û aborî dê di vê korbendê de hebin. Ev hemî amaje bi hindê tête kirinê ku tîma protokol û peywendiyên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di maweyê rabirdû de bi çirrî di hewlên cidî dane ku di van dîdaran rêk bixin da ku bişên tawtoya peywendiyên siyasî bidin, aborî bidin, kulturî bidin bo Herêma Kurdistanê digel van layenên ku kombûn digel hatîne rêkxistin bête kirinê. Eger çi jî ke ev kombûne ne ser astê wekî dîdarên serekî de jî bin, bo Herêma Kurdistanê gelek girîng e ku di qonaxê dahatî de jî dêşêtin derfetê baştir hebitin berew resmîbîn û fermîbîn û yasayîbîna van dîdaran pêngav bête avêtinê. Bi xwe korbenda forum yanî korbenda Davosê korbendeke ku înadin yan komkirina serkirdên mezin û bihêzên cîhanê çi aliyê siyasî bitin, çi biryarderên siyasî bitin, çi kompanya bin, ew layenê ku di vê raportê de yan vê babetê de min û hawkarê we jî amaje pê kirî, wê dirê pêk ve beşdar bin, bişên tora peywendiyên xwe bihêztir bikin da ku berhemekê baştir bo komelgeha cîhanî û komelgeha yanî welatê xwe jî hebite jî. Em terkîzê ser meselen barê aborî bikin ku Herêma Kurdistan jî ketiye ser nexşeya aboriya cîhanê taybetî di warê neft û gazê de yan wizeya cîhanî de jî. Îro kejik Êraq Êraq digel dewleta Tirkiye wekî bêjin rêkeftinek hatiye îmzakirin ku rêka geşepêdanê ji benderê Faw heta sinûrê Herêma Kurdistanê berew Tirkiye û berew Ewropa de biçitin. Êk ji wan rêgê geşepêdanê ye ku karîgeriyeke mezin ser aboriya cîhanê de dihebitin û bê şik jî wekî bêjin rola Herêma Kurdistanê di vê rêka geşepêdanê de dihebitin. Gorankariyên ku Rojhilata Naverast de têne kirin, mecmûe rêgayekên aborî ku têne çêkirin navbeyna Hindistanê û Îmarat û Îsraîl berew Ewropa ve biçit. Em behsê wekî bêjin rêka aboriya Bakur, Başûr bikin navbeyna Îranê û Rûsya de bikin ku altin ev hemî rêkên ku hene li vê derê di aliyê aborî ve karîgeriya wan dê li ser Herêma Kurdistanê hebe, berjewendiyên Herêma Kurdistanê hebe. Wate di barê aborî de heger te Herêma Kurdistanê bişê di karîgeriya xwe bisepînitin, jeopolîtîka aborî de rol û pêgeha wê hebitin. Ev babetê aborî jî dê têne tercûmekirinê bo babetên siyasî û babetê yansayî peywendiyên bi hêzên siyasî û stratejîk dê bêne dareştinê dahatî de jî. Wate hebîna bi Herêma Kurdistanê wekî herêmekê yasayî li wê derê tê dirustkirine yanî qonaxeka bihêzkirina peywendiyên Herêma Kurdistanê bo bo dahatî de jî. Beşdarîkirina Herêma Kurdistanê di van xalên ku hatiye amajepêkirin. Duh û pêr. Pêr li Abu Dhabi li Dewleta Îmarat digel Serokê Dewleta Îmarat Şêx Mihemed bin Al Nheyan civiyabû. Duh jî li Urdinê digel Şahê Urdinê Şah Abdullah civiyabû û şûnda seredana Swîsra kir. Tu zanî jî serdem cîhan niha cîhana globalê, cîhana bêguman ya ser esasê dirûstkirina peywendiya nekete gotî binema aborî bêguman rolekê bi bandor digerin bo çawatkir dirûstkirina peywendiyên dûrmewda di warên din jî de. Enî maka van hemû peywendiyan hemû guhartinên cîosiyasî babet û pirsên aborî ew cihê ku wize lê hebî çawa dê bîye beşek li nexşeyê wizeya cîhanî ku Herêma Kurdistanê niha wisa ye. Kewata di vî çarçovî de di van hemû hewldanên serekwezîran ji bo dirûstkirina peywendiyê bi cîhana derve di hemû biyavan de ji bo Herêma Kurdistanê ta çend yanî girintiyekê gel. Kak Hekar Rojhilata Naverast em berê xwe dinê qeyranekê tund de ne. Destê hawlatiyên Rojhilata Naverast serok û berpirsên welatên Rojhilata Naverast ser dilê wan e ka qonaxa dahatiya Rojhilata Naverast dê berew kî veçe. Bi taybetî jî hatina Serok Trumpî bo ser kursîka deselatî metirsî tund hene ku belkû berev girjiyê ve biçitin. Dîtina min xwe xwe jî ez wê nabînim ku Rojhilata Naverast ber girjiyê ve biçitin, girjiyeke tundtir bitin. Îhtîmala pirsgirêkên ku girêdayê wekî bêjtin çareserkirina nakokên navbeyna Amerîka û Îsraîl û Îranê taybet bi bernameyên çekê atomî yê Îranê komek hindek girjiyên siyasî ew tê bikevin. Aya lêdanê Îranê dê ji aliyê Amerîka û Îsraîlê ve cêbecê bitin heta nûke bernameyeke wisa cidiyeteke wisa hatiye nîşandanê wek bo tirsandina Îranê ku bizivritin bo ser mêza guftûguyan li gel layenên peywendîdar de bişêtin kontrola çekê atomî yê Îranê bikitin. Ema taybet bi seredana Serokê Herêma Kurdistanê bo Ebû Zabî jî da îşaret amaje pê bikim jî. Bi xwe wekî bêjtin ev dîdare ne tenê bo karûbarên aborî ne. Aborî pêş nakevitin eger Qeyranên şer, qeyran û nakokiyên ku Rojhilata Naverast hene bêje wekî bî şerê Xeze bî ku berî du sê rojeka agirbest hate îmzakirin navbeyna Îsraîl û layenên Filistînî de. Şerê Sûriye ku kota hatiye wekî vê rejîma Esedê hate hilweşandin û ke prosa siyasî û avakirina welatê Sûriyê dest pê kiriye. Êraq beşeke ji vê cografyaya siyasî û ya nakokiyan de. Herêma Kurdistanê beşeke rolek heye. Beşeke netewa Kurdî li Sûriyeyê de heye ku wekî bijî hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe wekî babê vê neteweyê bînitin, hewl didin ku peywendiyên xwe yên siyasî, dîplomasî kar bînin da ku bişêtin berjewendiyên hawlatiyên Kurd yên netewa Kurdî li Sûriye zamin bikitin. Seredana Serokê Herêma Kurdistanê bo Ebû Zebî bi vê çarçoveyê dê dîtina min gelek gelek girîng e da bişên seqamgiriyeke siyasî dirust bibitin. Rex seqamgiriyeke siyasî ve heke seqamgirî siyasî nebitin, nakokiyên şer berdewam bitin, pêşveçûna aborî em neşên Me me çi pêşveçûna aborî nabin ne li Herêma Kurdistanê ne li Ebû Zibî ne jî li Urdunê. Ji taybetî jî Urdun û Herêma Kurdistanê xalên hawbeşê hene. Hem Urdun hem Herêma Kurdistanê hawsînor li gel Sûriyê ku di welateke qeyranên şer de derbazî be bi hêdî hêdî jî wekî bêjtin berew proseyeke siyasî diçetin ku heta noke nediyar e jî. Bo Herêma Kurdistanê û Urdunê jî cêgayê girîngî bayex e ku bişên di vî barê de tensîq û Danûstandin hebûn û alûgora bîr û raya bikin da bişên pişê baştirîn şêwe harîkariya Sûriyê bikin. Bi heman şêwe jî bişên berjewendiyên hawbeşên xwe û berjewendiyê tak layenên xwe di vî babetî de biparêzin. Lewra eger em şêweyekê berfirehtir berê xwe bidin Herêma Kurdistanê hewl didin ku ew rola ku li ser şanê wê wê rolê bileyzin. Bêjitin ez jî heme di vê babetê de jî ez jî ne temsîl nûneratiya Herêma Kurdistanê netewa Kurdî dikim. Li Rojhilata Navîn pêwîst e wekî bêjtin berjewendiyên Herêma Kurdistanê bêne parastin. Amaje bi seredana General Mezlûm Ebdî bo dev Serok Barzanî ve bête kirin ku di vê babetê de ew êk ji wan xalan e ku Serok Barzanî roleka navbijêwanî, roleka rolekê tund bibînitin, bihêz bibînitin da ku nakokiyên navbeyna Hesedê, Hêzên Sûriyan Demokrat û dewleta Tirkiye dixaftir bikitin, rêkeftineka siyasî bête arada vê babetê de. Ev hemî ew babet in ku nûhke Rojhilata Navîn pê ve serqal e, Herêma Kurdistanê pê ve serqal e, divêtin pêgeha nek tenê Herêma Kurdistanê Rojhilata Navîn de pihêz bikitin, pêgeha neteweya Kurdî Rojhilata Navîn de pihêz bikitin. Belê belê doktor, doktor ez dixwazim dawî pirsar ji te bikim eke bi Kurdî, helbete Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana Îmaratê û bêguman Urdinê kiribû. Doktor, di çarçovê seredanayî de bû Davos, 50 dîdar pêtir hene. Di van dîdaran de şûna seredana gelek welatan bike, gelek berpirsan bike. Di çend rojan de li Davos hemû berpirsên cîhanê li wir in. Dikare bi dehan berpirsan bîne çawa salên derbasbûyî dîtine. Kehata di çarçovê Davos de dîtina van hemû berpirsên mezin ên cîhanê ji bo Herêma Kurdistanê taçan ramaneke din e gel. Wekî min destpêkê amaje pê kirî hebûna van dîdara Bû Serokê Hikûmetê Herêma Kurdistanê terkî li ser du babeta kirin. Yek, dîdar gel serokê wan dewletan ku hawpeyman in, hawbeşê Herêma Kurdistanê pêşiyê de ji wekî bijî peywendî hene, terkîdkirin, terkîzkirin yan tekîdkirine ser berdewamî pihêzkirina van peywendiya û berev baştir birina van peywende dibitin vê çarçoveyê de ji komeke babetên Rojhilata Naverast û aboriyê cîhanê bêne tawtûrin ku mebest jî her ew e. Korbenda Davûm Davûsê ji korbendeke aborî berew korbendeke siyasî jî pêngav hatiye bûye hokarê çareserkirina beşek nakokiyên siyasî Rojhilata Naverast yani li ser astê cîhan nek tenê Rojhilata Naverast. Beşekê diyê ew dîdarên ku nû hatin rêxistinê bo Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê amaje bi hindê ye ku di Herêma Kurdistanê êdî hêdî hêdî berev bi pêgeheka bihêztir ve li ser astê cîhanê diçitin. Em wêneyên salên borîn berê xwe bidinê. Îşaret vê babetê bikim ku Herêma Kurdistanê berev qonaxekê ve çitin ku Fireçeşniya peywendiyên xwe yên dîplomasî, siyasî, bazirganî li Davosê berfirehtir bikitin, da bişêtin pêgeheka bihêztir li Rojhilata Navîn da bişêtin beramberî layenên dî li Êraqê de bo parastina mafê Herêma Kurdistanê. Li ser mêza guftûgê bi şêwekê çiropirtin û bihêztir danûstandinê biketin. Da bişetin pitêr wekî bêjtin mafên Herêma Kurdistanê û her wisa neteweya Kurdî li ser astê cîhanê de biçespîn û biparêz. Xwe Serokê Herêma Kurdistanê hebûn û Serokê Herêma Kurdistanê li wê dirê nek tenê wekî bi nûneretiya Herêma Kurdistanê tenê diketin. Dîtina min hebûna Serokê Herêma Kurdistanê wêre çikûne tekîzî ser vê babetê wê nivîse xan mala Kurdistanê ne nivîse mala Herêma Kurdistanê. Nûneretiya netewa Kurdî giştî li Davosê de tête kirinê. Bergirî li mafê hemî netewa Kurdî li Davosê Serokê Herêma Kurdistanê îro ket li wê dirê. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, belê, Diktor Serdar Musa Şerîf, şarezayê siyaseta nêvdewletî li Dihokê. Spas Diktor.